Di nav dol û çiyayên Amêdiyê, siruştê balkêş û seyrana bab û bapîran digêrin. Çend sal in ji egerê hebûna baregayên leşkerê Tirkiya li çiyayên hindava Amêdiyê xelk neşên qesta vê deverê bikin. Niştîman digel xêzana xwe hatiye seyrana berê Sîlê. Ew dibêjî tin bi tinê bo demê deh rojan em dişên qesta vî cihî bikeyn. Xwedê nû keto qey we noken olem biçîtin û rêk jî hindo xweş nîne, şoreyê wê hindê xweş nîne û nûke jî monê tu zanî olem neşêt biyo biçîtin yo moya pîvê acê tombêlo ve biçin. Ev sala wisa bes êkî eyorê deh roja ku bû me vedikin em tên. Heke wekî dî mistemir em totîm şevê jî em têne porkê mone ve porko çêkirî. Şevê to têne porkê bes mone ve du sola ew yê to tê Tirko yê to têne ve du sola em nuhên. Û em jî nûke tên hemî omêdî ne û xelkekî din jî têtin. Herçê têtin bi xêr bê ser ço bes bi aîlî ve rastî. Û ez gel te me yanî herçê hota cihê xwe meselen xwarin vexwarin xwarin vexwarin cihê xwe paqij ken û. Çor heftiyan amadekarî hatîne kirin Heta xelkê Amêdiyê cihê xwe girtîn, çunke ji her derê xelk qesta vî cihî dikin û bo çend şev û rojan li vêrê dimînin. Eve eve ez bi açarê estîm eve em berheviyê dixwe cihî dikeyin kempîkê dixwe datînin xîveta û rast keyin cihî û agirê tînin eve û bo yadî em dihiyê tatîn dihî spêdî em ê tatîn şevê dî em ê dimayîn û ev rû jî xwedî hesket ev em dê xanên de dest pê kenîn dê xwîn eve bo nîvriya û demînin heta ev şeve bi dereng jî û piştengî sibehê jî em dihên careka dî tiştê dixwe hêdî hêdî lêk deynin çîne ve. Xwedê eva çivêdî û eramê dotîn û eva çand roja jî em ê bereviyê dixwe dikin. Erê bi Xwedê berî hingê em ê ku di nobî hindekê li dûkê û herekê li cihekê bes rojê tûsa em hemî li defê kidirînin û. Di nav keş û hewayekê baranawî de li binara çiyayê Metîna seyrana berê Sîlê dihête geran. Seyrana berê Sîlê ne bi tenê borandina rojekê û seyraneke, belku nîşandana keltûrê bi sedan salan yê bab û bapîrane li Mîrgeha Behdînan ku Amêdî li her cihekê bîtin li cîhanê di vê rojê de qesta berê Sîlê diken û vê rojê sax diken. Peyman Berwarî Var Mîdya, Berê Sîlê.